بەڕێز عەبدوڵڵا زەیدان بەربژێری دەم پارتی بۆ گەورە شارەوانی وان مامەستا سڵاڤشتەرە پەیاما واش بۆ وانێت چییە؟ بله امجی دست پێکێ خێرانتناوێ dikin. îro dizanin Nevroza Vanê hem Nevroza gelê xwe yê Başûrê Kurdistanê yê Rojhilatê yê Rojava û gelên Tevayê gelên Kurd û gelên aştîxaz û gelên bindest em Nevroza wan pîroz dikin. Em her tim dibêjin Nevroz aştî ye, Nevroz vekhevi ye, Nevroz azadî ye. Hêviyê me evin ku ev Nevrozane rojên pêşiyan me bibin vesîla sedema aştiyê. Devra civaka me, erdnigariya me hevceyiya aştiyê heye. Têra xwe şer dît, têra xwe pelçûn dît, têra xwe zulm dît. Hûn dibînin îroke sedhizaran insanê me em welatiyê me yên Vanê yê piştevaniya aştiyê dikin, qada Nevrozê tujî kirîne. Ev jî bangawaziya aştiyê dikin. Devra ev jî rêhevalên qavayê hesînkarin ku hember zulmê her tim ser hildaye, her tim berxudan daye hember dehakan. Ji ber vê yekê hêviyê me jî zêde tibin, mezin tibin. Em bawarin înşallah ev tifaka hêj mezin bibe. Hilbijartina pêşiya me jî encameke bilind em dê encameke baş wergirin. Devra em dizanin dema em gelê Kurd, gelên aştîxaz em bûn yek. Em ê hilbijartinan jî ser bikevin. Hem em ê belediyê xwe, şaredariyê xwe desteserkirina qayyûmê rizgar bikin, AKP'lî, qayyûmên AKP'lî. Hem jî em dê pêşiya aştiyê vekin. Ji bo wanê çikin. Devra em dizanin eger em gelê Kurd bûn yek hem tecrîta ya bê hukukî ya bê vicdanî ser rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan den me şandin, ev tê bê işkandin. Hem jî siyasetmedarê me yên wekî Sırhedîn Demirtaş'ı, yên wekî Gülhan Kışanak'ı, yên wekî Figen Yüksekdağ û Bekir Kaya ev hevalên me jî girtîgehan da biderkevin. Vanê hûn dizanin qayyûm deh sal e qayyûmên AKP'lî şaredarên gelê me desteser kirîne. Yani ev desteserkirin tinê hember aviyet şaredariyê nîne, hember hebûna gelê Kurd e, hember hebûna gelên Vanê jiyan dikin yê dîne, hember nasla me zimana çanda gelê Kurd e. Ji ber vê yekê qayyûmên AKP'lî 10 salan çi xizmet bû Vanê nekirin. îrokê em dibînin tinê derdûrê xwe hêj devlementtir kirin, hêj zengintin kirin. Zaten hêviyê me jî nebûn ku ev xizmet bû Wanê bikin. Nevra evan tu caran ev bajarane vek bajarê xwe nedîtin. Tu caran insanê me yên vê derê vek mirovê xwe, rispiyê xwe, birayê xwe, xişkê xwe nedîtin. Lêbelê em venînin. Em nava dilê gelê xwe derketîne, em kurên kiçên vigeline, em ê xizmeteke baş jî bu gelê xwe bikin, şev roj em ê xebat bikin. Hûn dizanin evan qayyûmane belengaziyeke, feqîriyeke gelek mezin afirandiye. îroke bajarek vekî Vanê Rebil Alemin her tiştê daye, her bihostek vê da bereket di afire, bereket dibare, lêberê mixabin nav feqîriyeke, belengaziyeke hindem mezin. Sedemê wî jî ev e ku rêxistinekî baş îdare nekirin. Em dê qedera ve gelê xwe biguhûrin. Em zanin pirsgirêk pirin, aliyê îmarê ve, aliyê hatinçonê trafikê ve, aliyê em bêjin çandinê ve, aliyê üretimê ve, çi tuş nehat kirin. Cihek vekî Vanê pir çandî, pir zimanî, gelek em bêjin aviyet me yê dîrokî hene, aviyet me yê em bêjin tarihî eser, kültürel eser pirin. Behra vekî behra Vanê heye, behra Erçekê heye. Rebil Alemin her tiştê daye tu çi biçîne tê lê biderkevîtin. Aliyê pes heyvan xwedankirinê da vilayeta herî pêşketiye ya pênc emîn Tirkiyê da. Lêberî mixabin desthilatdariyê AKP pêşiya wan hemiyan girtiye. Nahêlin üretim çêbe, nahêlin cotkarê me yê pes heyvan xwedan bikin, piştevaniya wan nakin. Cotkarê me yê çandinê dikin, piştevaniya wan nakin. Piştevaniya civanê me nakin. Yani vê gavê civanê me ji bêkariyê em mehkumê koçê bûyne. Vê gavê welatê xwe terk kirin çûn Rojava Tirkiyê. Hemî jî ev birayê xwişkê me ne yê ku zanîngeh xilas kirine. Yê evin ku daybavê wan vê ji feqîriya xwe ve vê belengaziya xwe zarokê we dayîn xandin. Lêberî mixabin derfet tuneye koç dikin diçin. Rojava Tirkiye înşaatan da dikevin jiyana xwe dest didin. Em ê qedera wan ciwanê xwe biguhûrin. Em ê her alî da piştevaniya ciwanê xwe bikin.
em de turizma zistanê, turizma havînê, turizma behrê, turizma olê ya çandê em ê pêşbêxin. Em vê derê vesîla ve bangavaziyê xuşk û birayê xwe yê başûr jî dikin ku ev jî bên piştevaniyê bidin gelê vanê kîjan alî da vê derê Rebbil Alemin her tiştê daye. Bila bên xezaya vê derê, bila bên cindidatiya vê derê, behra vê derê, mêvanperiveriya insanê me yê vê derê bibînin hem vilayeta me bajarê me ya em bêjin herê roniya çavê serhetê vanê bibînin û hem jî gel xuşk û birayê xwe yê vê derê kevin Brez natekilî. Abdullah Cirke tij îro Kurdî ye û gelkê ciwan e. Ji bo ziman, ji bo çanda Kurdî hûn çi bikin bibin şaredar? Hûn dizanin kayyûmên AKP'lî yani şaredarên me deser kirine êrîşa evê li ser saziyên me yên ser ziman dixebitin, yê ser çand dixebitin, yê ser rêvebertiya jinê dixebitin êrîş vê derê kirin. Ji ber vê yekê bêhnadî min got kayyûm êrîşên kayyûm ser hebûna gelê Kurd e. Levra şaredariyê piştevaniya zimanê Kurd dikir. Neka tenê zimanê Kurd, zimanên din jî nasnamên vê derê hebin, gelên vê derê jiyan bikin, tek kesayetek bît jî kîjan nasname be bila bibe, kîjan olê be bila bibe, me piştevaniya wan jî dikir. O zimanê xwe pêş bêxin, zimanê we bezir nebin. Devra ziman devlemendiyeke, ziman nasname xelateke Rebbil Alemîne ji bo tevayê gelan. Ji ber vê yekê em ê zimanê xwe, saziyên xwe dîsa xurt bikin. Saziyên em bêjin pêş dibistanê seretayê yê kol vek xireşan em dê vekin ku zarokên me zimanê xwe bîr nekin, fêr bibin. Ji bo aliyê fêrbûna zimanê Kurdî çi hevce bîtin em vek şeredarî em ê piştevaniyan bikin. Ya din aliyê çand û hunerê da malê dengbêjiyan em ê vekin ku çanda me ya herê giring e. Aliyê din da veşengehên pîrtokên Kurdî baspîş dikin evan veşengehan jî nivîskarên Kurd em de piştevaniya wan bikin aliyê aborî ve em ê piştevaniyan bikin ku pîrtokên xwe bişên derxin û belav gelê Kurd bikin gelê Kurd jî zimanê xwe çanda xwe pêş bêxin.